Bi navê Xwedayê bexşende û mîhrîban silav, rehmet û bereketêd Xwedê li ser we bin. Dê ewro li ser tobey rawestîn. Gelê xwişk û birayêt rêzdar, em hemû însan xetawa dikeyn, em xirabiya dikeyn, em guneha dikeyn. Belê em tebêt ya destê me bihêtin em pêye bîn ku dubare ewan xetawane ewan gunehane nekin. Wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin, Hemû însan xetawa diketin. Xetakerê hemiya xêrtirîn ew kes e, evê ku tobe diket, peşîman dibît geriyê te ve bo lavê Xwedê. Ew hedîse nûşamet detin ku em hemû însan xetawa dikeyn, guneha dikeyn, xirabiya dikeyn. Belê ya muhîm ewe ye ku bi qestî em wan tiştane nekeyn, em dubare nekeyn, em bigeriyênewe, tobe bikeyn da ku Xwedê Teala me efû biketin. Gelê xwişk û birayê rêzdar, em çi gawekî em rehma Xwedê bihêvî nebîn. Guneha me çend jiya mezin bît, xetawa me çend jiya mezin bît, em bîr nekeyn ku rehm û dilowaniya Xwedê her gawekî xetawa me û guneha me mezintir e. Me got xwe bihêvî nekeyn. Çunke Xwedê Teala li Qur'ana pîroz de dibêjîtin, La teqnetu min rehmetillah, Xwe bi rehm û dilowaniya Xwedê bihêvî nekin. Innallahe yeğfiru'z-zunûbe cemî'a, Bêşik, bêguman Xwedê Teala hemû gunehêt we dê efû ketin. Lêre tiştekê gelek mihîmê hey. Xwedê nabêjîtin ez dê gunehêt we efû kem. Dibêjîtin ez dê hemû gunehêt we efû kem. Ew peywa hemû mizgîniyeke gelek ciwan. Ber wê hindê çi biravêt me, çi xwişkêt me, guneha we çend jiya mezin bît, bîr neken Xwedê yê dibêjîtin, Ez dê hemû gunehêt we efû kem, tenê tobe biken bigeriyêneve bo lavê Xwedê. Dûmahîka ayetê de Xwedê dibêjitin, Înnehu huwel gafûrur rehîm, Ew Xweda gelek yê bi rehm û dilowan e, gelek yê bexşende ye û lê diborîtin. Gelê xwişk û birayêt rêzdar, gelek însanêt me yê tey, Meselen xetaweka kiri, guneheka kiri, yê xwe bi rehma Xwedê bihêvî kiri, yê gotê êdî Xwedê min efû naketin, ber wê hindê tobe naketin, yê li nav evê gunehê de dixendiqêtin. Em dibêjine ewan birava xwe bihêvî neke wegeriyê ve bo lavê Xwedê, Guneha te çend jiya mezin bêt, înşellah Xwedê dê te efû ketin. Gelek însanêt me jiyê tey yê dibêjin Xwedê Teala gelekî bi rehm û dilowan e, ber wê hindê lazim nîye ez nêwêja bikem, lazim nîye ez ferza bînme cî, Xwedê her dê min efû ket dê min bete biheştê. Eve jî xapandin e bila şeytan me bi rehma Xwedê nexapînîtin. Rast e Xwedê Teala gelekî bi rehm û dilowan e. Xwedê gunehêt me dê efû ketin. Ema lawek dî da şedîdul îqab e ku ezaba wî ya dijwar e, ber wê hindê xemsariyê emrêt Xwedê da neke, Emr û ferzêt Xwedê cîbecî bike, Xwedê her dê te efû ketin înşallah. Dûmahîk em wihê bêjin, ya destê me bihêtin em teybîr çi xetawekî nekên, çi gunehekî nekên, çi xirabiyekî nekên. Ema eger me xirabiyek jî kir em bigeriyênewe bo lavê Xwedê, înşallah Xwedê dê me efû ketin. Ev ê hê jî bîr nekeyn, meselen Hequnnas, Hequnnas naçît gelê xwişk û birayet rêzdar. Eger te xirabiyek însanekî kiribît, eger te zulmek lê kiribît, eger te neheqiyek li însanekî kiribîtin, ev e her dê mînin em te bît biçîn xwe li wan însana deyne azakirin, deyne efûkirin, Piştî hingiya Xwedê dê me efû ketin hemû gunehêt me dê jê vetin. Em xwe bê hêvî nekeyn. Her gavekî navbeyna tirs û hêviyê de bijîn. Wekî Îmam Ebabekir dibêjitin, Eger ez bizanim Xwedê Teala hemû insana dê bete biheştê tenê insanekî dê bete cehennemê, ez ditirsim ew insanê çîte cehennemê ku ez bim. Ema eger Xwedê Teala hemû insana bibete cehennemê, tenê insanekî bibete biheştê, Ez hêvî dikem ku ew însanê çête biheştê jî ez bim. Lêre navbeyna tirs û hêviyê de her gavekî bijîn, înşellah Xwedê Teala dê me serferaz ket, dê gunehêt me jê betin, dê me bete biheşta bo îmandara dirust kirin.